Belê ji xwe yanî hevpeymana nehê cotmeyê ku di navbera hikûmeta Bexda û Hewlêr de bi amadebûna nûnerên dewleta Tirk her wisa yên Netewên Yekbûyî ku li dijî Şingal hatî çêkirin bi taybetî li ser giştî herêmê Şingal de hatî çêkirin. Yek di vir de esas yanî di serî de jî pirêncare di ragihandina de hate diyarkirin ev hevpeyman li dijî îradeya xelkê Şingal bi tevahî ye. Û bi taybet jî li dijî îradebûn û rêxistinbûna civaka Êzdiya li Şingalê ye. Yanî ji nehê cotmehê û vir ve pirên caran yanî hewldanên cîbicîkirina wê hate çêkirin. Bi taybetî jî yanî bi gelek cara xwestin bi zextê cîbicî bînin lê li miqabilî xwe milet dîtin. Û her car jî ji ber. Berxwedana xelkê Êzdiyê li Şingalê bi taybetî jî di pêşengtiya sazî û destgehên Şingalê bi taybetî jî weke jinên Êzdî di pêşengtiya dayikêt Êzdî de yanî car din jî gav paş de avêtin û nikarîbûn vê yekê bi cih bînin. Lê em dibînin bi rastî jî ji xwe di serî de ev hevpeyman rast e di navbera du hikûmetan de çêbû lê di pişt perdê de pir aliyên dîtir jî henin. Yanî hevpeyman bi berfirehî hat pîlankirin û dixwazin bi wê berfirehiya wê jî pêk bînin. Yanî ji aliyan ve zextekî gelekî mezin li ser Iraqê heye û ew dikin ku Iraq van zextan li ser Êzdiyan jî bike. Herî dawî jî doh yanî ji xwe piştî hevpeymanê rasterast parastina Êzidiyan yanî em bêjin asayîşa Êzidxanî kirine hedef. Û xwestin îşte wê yanî ji holê rakin yanî di serî de seyterat û asayîşên ku heyîn yanî li ser vê yekê hakimiyeta xwe alî eskerî de çêbikin piştre jî îdariyên bikevin nava yanî sazî û dezgehan tune bikin. Yanî di serî de zextek li ser Iraqê heye ku ev hevpeyman zû bê bicihkirin. Aliyê dîtir jî de yanî Iraq jî li ser van zextê ku li ser xwe ji bo ku van zexta ser xwe rabike yanî bi awayekî tund li ser îradeya xelkê Êzidî tê. Ji ber vê yekê jî doh jî yanî di sedrojiya çalakiya Konê Berxwedanê de Demê xwe gel xwest tevlî vê sedrojiya çalakiya xwe bibin, cardin jî meşekê li dar bixin. Dîsa ji aliyê asayîşa cişê Iraqê ve hatin astengkirin û li vê dirê jî gelek tevlîhevî derketin. Yanî nexwestin ku gel bi asayîşa xwe ve derbas bibe. Yanî ev yanî ev jî wek carên dîtir xwestin îşte pêk bînin yanî hevpeymana xwe cîh bi cîh bikin. Li ser vê yekê jî yanî helwestê milet gelekî zelal e. Yanî ji tekoşîna xwe berxwedaniya xwe gavekê paşde naavêjin û ev tişt gelekî zelal e û me gelekî caran jî yanî di van hevdîtinan de di raya giştî de me daye xuyakirin û bi taybetî jî mesela wek dayikên êzdî yanî baweriyan bi kesekî nayê ji derveyî êzdiyan wan yanî ji derveyî zarokê wan, birêyê wan, bavê wan ew bi xwe yanî xwe biparêzin. Yê sereke jî ev bû yanî ema yê herî muhim jî meselen yanî dewleta Tirk bi xwe jî di nava tevlîheviyekê de yanî ji derve jî zext li ser wê henin û bi taybetî jî ji ber ku yanî di Şingal de yanî tirsa herî mezin ew e bi rastî jî yanî îro xalên hevpeymanê giştî jî me ev yek zelal kiriye yanî hemû xalên hevpeymanê ku hatiye çêkirin xelkê Êzdî ne li dijî hemû xala ye. Yanî çend xalê serekî henin ku bi rastî jî girîngî dan wan xalan. Xelk li dijî vê yekê ye. Meselen xalê heger milet vegire ser axa xwe gelê Şingalê rêxistinê Şingalê ne li dijî wê nin. Yanî xala heger amintî parastin li Şingalê çêbê bi destê xelkê Êzdî yanî xelk bi vê yekê re ye. Ema yanî yek îradebûna xelkê Êzdî ji nedîtî ve hesabkirin û tunekirin milet li dijî vê yekê jî û ji ser vî esasî berxwedaniya xwe dimeşîne. Ji xwe piştî hevpeymanê jî bi taybetî jî ji bona daxwazên miletê Êzdî çi nin, ev daxwaz gelo bi rastî jî dijî qanûnên Iraqê nin yan jî ne şer'î nin hêzên li vir. Li ser vê esasî yanî gelek hevdîtin hatin çêkirin bi rayedarên dewletê re, bi aliyên dîtir, partiyên dîtir re. Yanî her car jî yanî ne weke weke ku yanî bêjin temam baş e rast e hêzekî heye lê ev hêz nabe ku vê dirê biparêzê. Yanî ne şer'î ye. Yanî di vir de em dikarin vê bêjin şer'îbûn çi ye yanî lazim e bê zelalkirin. Di vir de ser vî esasî gelek hevdîtin hatin çêkirin. Herî dawî jî doh yanî li ser tevliheviya ku derketî li ser cardin daxwazê xelkê Êzdî. Hevdîtinek bi. Qayid emeliyat berpirsê operasyonên Neynewayê re hate çêkirin. Yanî cardin jî meselen weke encamê wê meselen dewleta Iraqê bi rastî jî yanî li dijî Êzidiyan yan jî li dijî xelkê Êzidî ku di fermanê re derbas bûyî nikarê bi zext yan jî bi êrîş hevpeymana xwe cî bi cî bînê. Li ser vê yekê jî yanî gotin cardin jî yanî ji aliyê me ve daxwaz hatin pêşkêşkirin gotin cardin jî wê bi rêya diyalogê yanî ev yanî pirsgirêk em hewl bidin çareser bikin. Ema yanî ti niyetên dewleta Iraqê ku em bêjin bi rastî jî xwe bi xwe yanî bêyî ku zext li ser Iraqê were nikarê em bêjin zextekî ser civaka Êzdî bike û mesela miletê Êzdî ev yek zerar kir jî û eşkere jî kir yanî heger kî bi rastî jî bi zext jî bixwazibin yanî em bêjin bi êrîş yan jî bi zext bixwazibin esayîşê ji vir bibin yanî wê bê bersiv nemînê. Ser vî esasî jî yanî peyama milet bi awayekî zerar hate pêşkêşkirin û li ser vê yekê jî demê pêş de wê diyalog bên pêşxistin. Yanî ji xwe bêguman yê di fermanê de jî herî zêde bo qurbanî jina Êzidî ye û di hemû êrîşan jî de îro ew dibe hedef. Dibe ku îro asayîşa Êzidxanê yanî di di serî de yanî di pîlanên wan de wê ku ji kokî rakin ema di encam de yê ku bê parastin dimînin di serî de dayik in yanî. Milet e, zarokê wan dayikan in. Ji ber vê yekê jî yanî bi rastî jî em vê berxwedanê gelekî pîroz dibînin û silav dikin. Ji ber vê yekê jî yanî li hemû qadan îro em dibînin jin pêşengdî dike ne tenê li Şingalê. Yanî ji ber ku ev bi rastî jî serdemekî azadiyê ku ji azadiya mirovahiyê re, ji azadiya însanetiyê re yanî jin pêşengtiya vê yekê dike. Û yê ku bi ser jî bixe vê berxwedanê vê tekoşînê yanî di berxwedana sed rojî de re jî yanî ev yek gelekî eşkere bû ku rastî jî bi berxwedana jin dayik wê ev tekoşîn bi ser bikeve û li ser vî esasî jî yanî gel tevahî bi pêşengtiya jin yanî berxwe didê tekoşîn dike yanî serî natewînê. Ev bi xwe jî yanî dayikê me wê vê berxwedanê bi rastî jî bi ser bixin yanî bigihînin asta serkeftinê û em silav dikin. Belê ji xwe yanî meselen taybet jina êzdî jî yanî xwedî dîrokekî kevnar e û di nava vê dîrokê de sernetewandin heye. Yanî serhildan heye, serîrakirin heye. Bêguman berxwedaniya îro jî ji dîrokê nequt e û bi rastî jî îro yanî dîroka xelkê êzdî bi berxwedana dayik tê nivîsandin. Ev yek jî meselen di pêşeroja me de wê bi hezaran kes ji vê berxwedaniyê mînak bikirin. Yanî serdem weke berî niha jî me anî ser ziman yanî serdemê azadiya civakê bi rastî jî jin pêşengtî ji vê yekê re dike û di nava cîhanê de bi nava bi taybetî jî Rojhilata Navîn de yanî yê ku herî zêde jî rolê tekoşîna azadiyê dilîzê jina Êzdî ye.